Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Komeke xurt ji bajarê Qamişlo kenaleke ji bo dana xwînê vekirine bo ku em bêhtir di derbarê viyê vê kenalê nas bikin wê çawa kar bikin ji bo mijara dabînkirina xwînê li bajarê Qamişlo em ê van agahiyan nas bikin bi rêya birêz Mihemed Emîn Beg endamê kenalê yû çalakvanê dema te xweş be birêz Mihemed. Spas serçava dema xweş be roj baş spas ji we re. Gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa vê kenala we bikin. Destpêkê em nas bikin ji kengî we vê kenal vekiriyê vê qenata han hûn kî ne û bi riya kîjan tetbîqatê înternetê we vekirine? Spas ji we re ser vê lîqayê destpêkayê. Ev ev qenat me dest pê kiriye şolê hefteyekî ye. Yanî fikra kevn e. Mewcûde kevn e. Bes me weke dibînî dest pê kiriye hefteyekî ye. Me dest pê kiriye ji ber ser WhatsAppê haliyen û neşira dî jî me mukesefê mezin li ser Facebookê ye. Aha. Li ser Facebookê û li ser û biriya qenatek WhatsApp baş e. Niha hûn çawa hûn çawa fikirîn bi çêkirina vê qenatê te got hinekî kevn fikre û we çima xwest hûn hûn bi vê gavê rabin? Fikra me çi ye ji destpêkê destpêkayê ji daxwaziya xwînê gelekî kêmanekî mezin vî bajarî heye. Ev tişt malûm e. Wê de gelek ji ehlê me kêmanîkî bar çêbûye wexta emelî ne hadise tiştekî em bela dikin ser WhatsAppê ser helata û em yew şekil yewmî teqrîben em bi dengê camîya dikin filan filan kes bi haceta xwînê ye. Ji ji vî fikrê ji vî ji vî nuqteyê ha me dest pê kiriye. Me tilaq bûne ez û cemaetê xortekên ciwanê Qamişloyê delal in. Ê dilê wa û dilê wa dilê wa û rihê we çewtê vê vî mafî re. Me got em alîkarî kilo besît bikin ji ber alemê rê. Baş e. Niha hûn hûn xort kesên di warê pijîşkî di kar dikin yan ne şert e, ne hemû kesên em bêjin pispor in? Em em xort xortê teteweyî ne, ji mujtemekî mehelî ye bêje. Baş e. Şexsî ne. Belê Mihemed niha em nas bikin hûn bi riya vê kenalê çi xizmetan dikarin bikin di vî warî de? Xizmeta me çi em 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 mihtac em digihênin muteberre yanî. Belê silatul wesl wek bi erebî tê gotin. Em silatul wesl wî ca wek dibêjê em ser vê mecmueyê tewasla me bi bi xweşxane xweşxanê weke Hîlal Ehmer Kurdî ye meselen dil û çav e waye nîda ji mertê em dilebênin cih de em neşr dikesivênin ser WhatsAppê ser haleta me yê şexsî bê Li sefha şuxul bê li ser Facebookê eva sistemê me bibe. Belê Mihemed te got ku hûn ê hewl bidin hûn bangewaziyên ji aliyê nexweşxaneyan nîdaatê ji aliyê nexweşxaneyan bi riya qenatê belav bikin yan bi riya Facebookê. Her wiha jî ji aliyê xelkê jî hûn nagirin vê meselê. Taban aliyê xelkê jî gelekî niha me ser mecmueyê me şeş mişribin teqrîben. Tewassul dikin cih de ya min re ya bi xortê dî re ino va filan kes reqma wî ye murafiqî wî ye filan zimre ye û filan meşfe ye bêjî qurban daxin em cih de me bela dikin em ser mecmuayê dadixin mecmua me teqrîben mezin bû elhamdulillah û nîda yanî tlebên baş e. Niha hûn di çarçoveya bajarê Qamişlo hûn vî karî dikin? Belê. Belê. Qamişlo halî. Aha. Niha ewlewiyat henin di karê we de em bibêjin. Halat bin. Taban taban. Belê. Kerem bik. Belê. Ewlewiya ji mirda terasîmê nexweşiyê terasîmê ye û nexweşiyê seretanê ne. Dûv re emeliyatê dil û wan e. Dûv re hewatiyê mirovî çêdibin. Belê. Niha yê herî mezin Xilale du roja teqrîben heft heşt haletê telasîmê û nexweşiyê seretanê me alîkariyê bare kiriye. Biriya vê qenatê xelk têkilî wer kirin yan jî we têkilî bi nexweşxaneyên din yên ku hevsengiya wan. Nexweşiyaneya nexweşxaneya ya Hîlal Ehmer e. Hîlal Sor e yê Kurdî ye. Nîda ji me re tê ji wê de jî Saz Ehmed Derînî. Belê. Bela dikê ser mecmueyê ew ji min rê dike mesela cê de me wî kiriye muşrif. Belê. Elhamdulillah alem texsîr nakin yanî. Belê saeta wan xweş. Niha Mihemed têkilî bi riya WhatsApp tenê çê dibe ji bo vê meselê? Û Niha Facebook. WhatsApp û Facebook heye. Aha baş e. Bi riya qenatê û bi riya Facebookê eger xelk bixwazin bangewaziyekê bişînin navê qenata we li ser WhatsApp bi xwe çê tê çawa tê xwendin û li ser Facebookê we. Rabita. Aha. Me bela kiriye rabita em dişên ser halata. Niha haliyê mecmueya em em ê kine qerat inşallah. Me gihaye teqrîben 750 sed nefer in. Bi xwe navê wê Etteberru bi dem fî Dem fî el Qamişlî. Belê. Baş e. Niha te anî ziman ku hevsengiya we û aliyên Tenduristî heye wek nexweşxane ji bilî nexweşxane têkilî henin ji ber gelek caran belkî ji ji îyadar lazim bi rewşek taybet hebe yan çawa? Belê wellahî min ha halî nexweşxane ye bes niha teamna bare ye bes nê mexberî ye. Belê belê baş e. Dema bê Mihemed hûn difikirin ku hûn asta em bêjin bengawaziyê firehtir bikin yanî zêdî bajarê Qamişlo yan hûn li ser gavin din jî kar bikin ku hûn ne tenê bi riya înternetê hûn hewl bidin gavan li ser erdê jî eger pêkan bi bê kirin. Belê belê taban yani hedefê me em ê mezin bikin inşallah ve niha me dest pê kiriye. Me mecmuake îşan kiriye ji Tirbespiyê jî. Em ê alîkariyê bara bikin û hedefa me inşallah meztir e jûlo. Em ê gune Dêrikê, Hesekê, Amûdê û yani Belê. Em nasekin inşallah. Ji bo Heta bêje ferecek vebê benga ê xwînê belkî veke inşallah. Belê. Belê ev yek di duxyanî kirin çiqasî giring e ev navendek ji bo benga xwînê hebe li herêmê yani girêdayî em bêjin saziyên tenduristî yên herêmê. Niha banga we çi Mihemed biriya Bûyer hûn rêkin di derbarê dana xwînê ji xelkê hûn çi dixwazin bibêjin? Wela min ha sîqeta alemê bi me werê. Belê. Ji ber wayî çêbê sîqet çêbû alem iqbal dikin ser vê mecmuayê. Û ev mecmua wek dibînî sibe ne ji min re ye, ji we re ye, ji we re ne ji we re ye, ji min re ye. Sibe neke ji me ehlê me ye, hinek dostê me û hevalê me yê hêja. La semahallah hadisekî çêbû, nexweşîk çêbû. Em inşallah em nahêlin Mihtac bê ji xwînî re yanî. Belê. Gelek spas di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Em em spasiya we dikin ser vê muqabelê henê û alîkariya we min ji bîr nakin inşallah. Û ji gelekî spasiya Seza Ehmed Elînê dikim xortê me re kar dikin ser vî mecalî. Inşallah nêzîk em ê ferh bikin û em ê alîkariya vî welatê bikin inşallah. Belê. Gelek spas ji bo te Mihemed Emîn Beg endamê koma yan jî kenala Teberra bi Dem fî El Qamişlî ji bo dana xwînê çalakvan bi riya telîfonê te bi me re bû serkeftin ji bo karê we û spas ji bo te.